Dem û hemû demê xweş bin temaşevanên hêja bi dosyak taybet em pêşberî we ne îro li bajarê Tirbespiyê û li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê meş û çalakî têne lidarxistin. 42yemîn salvegera Partiya Karkerên Kurdistanê ango weke li cem gelê Kurdistanî li her derê weke cejna vejînê tê naskirin. Li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê weke ku min got tê bibîranîn û tê pîrozkirin. PKK weke ku tê naskirin di demekê de derket ku Kurdîtî weke çi dihate naskirin weke dareke hişk ku serê hatiye batonkirin bi vî awayî dihate naskirin. Gelo rola PKK yan jî em bêjin ne rol bandora PKK li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê û ser rabûna gelê Rojavayê Kurdistanê çi ye? Hem di aliyekî din de mayîna Rêber Apo ya Rêber Abdullah Ocalan Rêberê Gelan ya li Sûriyê ya 20 salan bandoreke çawa da avakirin da heta ku niha di neh salên şoreşa Rojavayê Kurdistanê de berhemên wê kedê derdikeve pêş. Hem niha li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bû zêdetirî 40 rojî ye êrîş li ser herêman çêdibin. Em ê vê mijarê hem mijara avakirina Partiya Karkerên Kurdistanê bi nerînan bi dosya xwe ya îro de bi we re parve bikin. Sersala Partiyê ez Serok Apo pîroz dikim. Ez miletê Kurd pîroz dikim û berxwedan jiyana û sersala Partiyê li malbatê şehîda pîroz dikim. Çi miletê bindest ez sersala Partiyê lê pîroz dikim û înşallah serkeftin ji serokê me re û serkeftin ji partiya me re û serkeftin ji Qesedê re û serkeftin çi miletê mezlûm û bindesta re. Destpêkê demsala 42yemîn li gelê Kurd û li gelê Kurdistanê em pîroz dikin û em li malbatê xwe şehîda pîroz dikin û weke gotî em bi fikra Rêber Apo em gihana vê astê û li fikra Rêber Apo me giştî welatê me hatine rizgarkirin her çar parçeyê cîhanê hatine rizgarkirin û em weke em jî malbatê şehîda em piştgirtiya hevalê xwe ne her tim û em serkeftinê ji hevalê xwe war dixwazin û her wiha weke gotî em serkeftîne înşallah bi xwîna şehîdê me bi xwîna hevalê me em serkeftîne. Ez sersala Partiyê ez pîroz dikim ji vê derê heta bi Îmraliyê Serok Apo pîroz dikim, şervaneyî pîroz dikim, gêrilayê serê çiya pîroz dikim, ê hepс û zîndana pîroz dikim. Înşallah serkeftin ya gêrilaya qeweta gêrila îro wanakê xwe kirine mîsal heta gihane vê astê heta YPGê çêbû, asayîş çêbû, hêzê cewherî Qesedê çêbû. Înşallah wê bi ser kevê wê welatê xwe stênên çiqa dijmin bi zilm û zor bi ser me de werê wê yekîtiya xwe bêhtir bikin, wê şerê xwe xurttir bikin. Wela em ne însan ne şerxwaz in, em însan ne silmî ne, ew bi ser me de tên. Înşallah wê ev partiyê bi ser kevê û neşkê û bijî Serok Apo û bijî Serok Apo sersala înakê pîroz dikim. Her çar parçeyê Kurdistanê pîroz û bimbarek dikim. Ez bi xêr hatina we dikim. Îro vê roja bimbarek salvegera PKK em li gelê Tevgera Azadiyê malbatê şehîda Serok Apo pîroz dikin û yê ku ev îro merhemê ku îro em pêk tine em gihane vê astê bi xêra PKK ye. Em merhemê PKK ne em gihane vê astê îro pêşiya me em dane û em dinyayê dane naskirin. Û vê dê ev dinya ku çavê xwe ji me re digirê keça em îro em wan elew şermezar dikin çima çavê xwe ji me re navekin. Piştî 12,000 şehîd û îro li mafê me dibêje mafê we nîne ti dire ti civîna de ti astanga de nîne çima nê qem ne însan im ne beşer in. Ya çima ev qa dewleta bi nîvê me beled bedel nedana bûne xweyî dewlet bûne xweyî hemû tişt em tenê heme mafê me winda ye. Qey mafê Kurd e, qey Kurd ne însan in, ne beşer in. Xwedê Teala em Kurd dane dinyayê. Em Kurd kirine zimanê me Kurdî ye. Yani her însanekî bi zimanê wa ye, bi çanda wa ye, bi ola wa ye. Lê em jî bila em bi xwe maf bin. Em vê sersala pîroz li hemû malbatê xwe yê şehîda û li Serok Apo, li gerîlaya serê çiya û li malbatê şehîda hemûka pîroz dikin û vê pîroz bikin li we jî pîroz dikim keça û ser sera û ser çava Xwebtina şeşe gotî sofî zêde şeşa ya bila sof derkevî. Here sofekî dî heva. Eva revîne û zû ecele çêke ji bo dest meşa xwe kin. Ez sala PKK pîroz dikim li hemû miletê welatparêz û çi miletê ku vê alîkariyê vê partiyê re dike bi va şehîda re dike ez hemû vê salê pîroz dikim û înşellah me salê xweştir bînin û înşellah bi keda va şehîda bi taba va şehîda înşellah li erdê namênê û em ê welatekî serbixwe û azad tê de eyş bin. Em Erdogan ji bavê xwe de bê minete ber top û tayarê xwe nerake ka bê ma karê şervanê wela nikarê şervanê me ti caran bavê xwe jî rake nikarê şervanê me lê bes çika me ji dewleta heye ku ser dest ser deynên ku nehêlê tayarê xwe rake û wekî dîtirê sing û sing jî ber hicûmî me bike ber çi bike nikarê me. Ev erda ku bi xwîna şehîda hatî avdan ti car em nahêlin ku jê re bimênê û em nahên ser axa me kevê axa bi xwîna şehîda hatî rizgarkirin û ev qa şehîdê çûn jî ez silava ji vê derê heta bi Îmraliyê serok re dişênim û ez ji eylê şehîda re dişênim û em ji eylê şehîda em hevdû bigirin em berê pişta xwe nedine ti dewleta em basî xwe ne. Ne hewceyî ne dewlet alîkariya me bikin û ne werine cem me tên jî kê derewa dikin tên ji bo erdê me û nefta me wana kê ne ji kula çavê me ketine ev dewletê dî têne nav me bes ne pişta xwe dine wan ne pişta xwe wa girê didin û sersala partiyê pîroz dikim ya PKK pîroz dikim û li şervana û li serok Apo îşallah ji niha û salkî divî çaxî serokê me yê di nav me de bê û erdê me yê rizgar bê. Yani em dibînin her kes em dibînin heval. Çepkaya hevalê çepkaya bisiranê ra. Dest li jêr dest li jêr hevalê. Ez bi xêratina we te de dikim û temaşevana tev de ser sera ser çava di vê roja hinakê li gelê Kurd tev de pîroz dikim vê roja bimbarek vê serkeftin be ji miletê Kurd hemûkî re û ez di Erdogan şermezar dikim ez ne'let dikim û tumê dinyayê jî kî ez silav dikim bila rabine ser xwe ne dayikê şehîda rabin ne dayikê şoreşgera rabin ne dayikê YPK asayîş û trafîkê rabin bila tumê dinyayê rabin xwe nas bikin îro roj roja Kurda ye em ê heme rabin ji bo vê roja pîroz û em Serok Apo ev roj da me û ev roja bimbarek a ji bin zulm û zerê derxistin çavê me vekirin û em em dibêjin ji hevalê xwe hemû ka re heta em sax in me pey şehîdê xwe bin pey şoreşgerê xwe bin li pey miletê Kurd ê bi şeref û bi namûs bila rabine ser xwe îro roja me ye. Ev roj destê me her em ê winda bin. Sedê sala ye dinya ava bûye, em bin zulm û zorê de ne. Ne îro zora hasin me zulma hasin me dibê. Dewra Osmaniya bav û kal û bapîrê me çûne di vê rojê de. Yanî em vê rojê pîroz dikin bila hemû rabine ser xwe. Ne Kurdistana bavê min tenê ye û ne ya xeyrî ya miletê Kurdê Kurd ya Kurda tev de ye. Her çar parçeyê Kurda ez wa pîroz dikim bila destê xwe de ser bext û ûjdan û demîrê xwe rabine ser xwe ji bo xatirê va şehîda spasiya we tev de dikim ser sera ser çava ez qurbana we bim. Xwedê ji te razî be. Ez bi xêrhatina Radya Star FM dikim. Rêveberiya Mala Jinê ya navçeya Tirbespiyê ez salvegera PKK li cimîanê hêzê me ê eskerî ku îro li çeperê şer de li ber xwe didin el wa pîroz dikim, el girêlayê serê çiya pîroz dikim, el Rêber Apo pîroz dikim ji ber ku îro ev mîrasê ha cem Rêber Apo ye. Em pêşî Rêber Apo ji vir heta bi girava Îmralî em wî pîroz û bimbarik dikin û çi kesê ku rahiştî ji hinek ji vî barê vê partiyê em li wa jî pîroz dikin û em malbatê şehîda pîroz dikin, em li hevjînê şehîda û li dayîk û bavê şehîda pîroz dikin. Înşallah sala werê weke îro Rêberê me wê di nav me de azad bê û înşallah her çar parça jî em ê stênin. Sala bê weke îro û em weke malbatê şehîda ti cara em ji dev vê dozê naberdin. Heta nuqtek xwîn di laşê me de heye em dev ji vê dozê naberdin, em dû ji rêberê xwe naberdin, em dû rêberê xwe ne. Ji ber ku ti kesî derfet neda me ji yekî weke Rêber Apo pê ve, ti kesî derfet jinê re nevekir, kesî jin ji nav çar dîwara dernexist ji Rêber Apo pê ve. Ez salvegera pkk li rêberê rêbera, rêberê mirovahiyê, rêberê ku jin da pêş û jin kire xwedî îrade û jin kire xwedî maf. Ez li rêberê rêbera pîroz dikim, em weke jin heta em sax in, em deyndarê rêberê xwe ne û heta rêberê me di nav me de azad nebê. Ti cara em jin em ne azad in, ti cara em nabê em azad in jî. Ji ber heta Rêberê me di nav me de azad nebê em ne azad in. Û em vê salvegerê li hevala Sara û li heval Bêrîtan û li heval Arîn û li heval Zîlan û li heval Arîn û li heval Barîn û li cimîanê hevala Talyawê hevala Hevrîn Xelef em teva pîroz û bimbarik dikin. Ji ber ku ev ev jin ev pêşengê me ne, ev pêşengê PKK'ê ne. Em hemû jin em siê PKK'ê ne. Heger ku ne ji PKK'ê bane jin em ji xwe tune bûn. Ji xwe em jin nebûn. Ji xwe mafê me nebû bi hezara sewratê me rabûn. Bi hezara serok rabûn. Bi qasî ku Rêber Apo derfet da jinê. Kesî ev derfet neda jinê, kesî jin ji nav çar dîwara dernexist ji Rêber Apo pê ve. Em deyndarê Rêberê xwe ne heta em sax in û heta em sax in jî em ê bê Rêber Apo û em ê li kolana bin û em ê li cehda bin. Heta em Rêberê xwe ji girava Îmralî azad nekin ti cara em jin ji xwe ne azad in û ez vê serkeftinê me got ji Dêrka Hemko heta bi Baxozê. Ev jî mîrazê PKK ye. Ev jî kê got îro ne ji PKK bane û ne ji perwerdê PKK bane em îro ev jî em ev qab serkeftin jî me bi dest nedixistin. Em vê salvegera PKK el cimîê hevala pîroz dikim, el Rêber Apo pîroz dikim, el diya dayika Ewêş pîroz û bimbarik dikim ku ji ber ku yekî weke Rêber Apo ji me re anî. El cimîê malbatê şehîd e û li hevjînê şehîd e û zarokê şehîd e. Ez pîroz û bimbarik dikim û bijî Rêber Apo û bijî Rêber Apo û bijî Rêber Apo. Welatê me! Serokê me! Dengê we nayê hevalê. Ew kî ye? Welatê me! Serokê me! Bijî berxwedana Îmraliyê! Hêja dayik û bavên şehîda. Rêhevalên şehîda, hevjîn û zarokên şehîda li serî de em wek Meclisa Malbatên Şehîda Kantona Qamişlo 41emîn salvegera Partiya Karkerê Kurdistan PKK di serî de li Rêber Apo li şervanên azadiyê li malbatên şehîda pîroz dikin. Ciyê mêranî şerî gîranim Ez Kurdistanim bûka cîhanim Ciyê mêranî şerî gîranim Ganiya jînê warê hebûnê Bi hêviya we me rojê dertînim Ganiya jînê warê hebûnê Bi hêviya we me rojê dertînim. Temaşevanên hêja bi vî awayî jî me em gihiştin dawiya dosya xwe ya îro. Me di dosya xwe ya îro de nerîna kesên ku tevlî meşê bûne ji bona pîrozkirina damezrandina Partiya Karkerên Kurdistanê yan salvegera wê kesên ku tevlî meşê bûn bûya awayî nerîna xwe ji me re anîne ziman. Li vê derê jî meş jî bi dayê bû, mîtîng jî bi dayê bû. Hem niha Ciwanên ku li vê derê amade ne xwe hazir dikin ji bo ku salvegerê pîroz bikin, govendê bigirin. Bi vî awayî jî em ji we re dibêjin dem baş, em gihiştin dawiya dosya xwe ya îro.